روزنامه‌ya گاردیان وتارکی بلاف دکه و شروعیا دستوردانên Rûsyayên leşkerî li Sûriyê dike û dibêje şandina leşkeran bû welatekî şerê navxweyî tê de gelekî zerera wê heye û ev destwerdan wê li Rûsya vegerin. Ji aliyekî din ve rojnameya Daily Telegraph dibêje Rûsya planeke dûv û dirêj ji bo Sûriyê heye û şer li Sûriyê bêdawî ye. Rojnameya Guardian ya Brîtanî witarekî bilav dike tê de behsa destwerdanên Rûsiyên leşkerî li Sûriyê dike û dibêje ev destwerdanên Rûsî di krîza Sûriyê de û piştgiriya Rûsî ji rejîma Esed re tinê di ber jewendiya rêxistina Daeş ya teror de ye. Ew rêxistina ku belkî spasiya dêra Arsidûksî dike ji ber ku pesna destwerdan û operasyonên Rûsî li Sûriyê kir bi şerê pîroz ang û muqeddes. Rojnameya Guardian her wiha di wetarekî xwe de da diyar kirin ku Rûsya wê gelek zarer ji van operasyonan ku hatine encamdan bike û vê yekê Rûsya wê bibe dijminê hemî grûpên çekdar û teror li Sûriyê û bingehên wan jî wê bên armanjkirin û nedore rêxistinên terorî xaka Rûsya jî armanj bikin. Ji aliyekî din ve rojnameya Daily Telegraph ya Brîtanî di wetarekî de da diyar kirin ku Serokê Rûsî Vladimir Putin planeke dûv û dirêj di bin destê wî de heye ji bo pêkanîna armancên Rûsî di Sûriyê de û dibêje bingehkirina rêxistina Daeş ya terorî li Sûriyê tinê bi piştgiriyekî Rûsî ji bo rejîma Esed ku bimîne desthilat û li ser wêneya ku Rûsya û Eyran didin Esed ku şerê terorê dike rojnama navborî pesend dike bi wêneyeke şaş û nedurist. Her di vî mijarî de rojnameya Independent witara xwe ya destpêkê li ser krîza Sûrî bilav kir û helwestên wan welatên Ewropî ew ê ku ti helwest li ser destwerdanên Rûsî û Eyranî li Sûriyê nedayîn ku ew welat xıyaneta gelê Sûriyê dikin û dibêje ku ew valahiya ku welatên Ewropî li Sûriyê hiştine Rûsya û Eyran di ber jewendiya xwe de bikar aniye û ev yek metirsiya wê gelekê heye. Rojnameya Independent her wiha dibêje destwerdanên Rûsiyên leşkerî û piştgiriya Esed ne tişteke xerîb e çunku Kremlin jî piştevaniya piştgirê xwe Beşar el Esed kir di 2011 de dema ku jê remafê berevaniyê di Encumena Ewlehî ya Navdewletî de stand ji ber ku tu biryarên navdewletî li ser neyên standin. Her wiha rojnama navborî dibêje ku çarenivîsa Sûriyê di destê Rûsya û Eyran de ye û rêxistina Daeş ya teror bi vê yekê keyf xweş e.